ser vê dikê ku çîrok diafirin, pirs tên kirin û rastî jî peyda dibin, programa Biodrama berdewam e. Di beşên berê de bi kesayetên şanomezinkirin derbas bû. Yên ku bi gavên pîroz û bîreweriya zindî ring û teşe dane di keya şano. Ji textekî bêdeng jiyan vejandin. Bi nifşeke ku şopa wan li ser dikeya şano hatiye kolan rih spî kirine. Di her terkeke di rûyê wan de kewalîsên êşa bêdeng veşartiye. Gotin, Şano ne tenê neynik e, lê belê bedenga mafê hebûnê ye. Tîrêjên ku mizgînî dane pêşerojê. Îro perdeya me li ser werzeke nû vedibe, lê vê carê şanogerên ciwan in. Li ser dengên bi rîtma şano deng didin. Hewldanên xwe ji xewn û sergoriyan dineqişînin. Bi baweriya şano hîn heye û giring e. Bawer in ku şano ne tenê kevneşopî ye, lê belê projeya jiyanê ye. Em nêzîkî wan bibin, li wan guhdar bikin, ji destpêka wan, ji coşa wan, ji bedelê wan bê şano di jiyana we de çi ye? Şopdar û hezkiriyên şano. Xeleka dawî ji sezona ewil ya bernama Diodrama îro bi dawî dibe li vê dekê xeleka dawî bi dawî dibe. Îro em jî li dervî stûdya Diodrama li navenda Komîna Şano ne. Îro em ê behsa Komîna Şano bikin. Behsa erkê wê bikin, behsa plansaziyê wê bikin, behsa sedem jê ku hatiye damezrandin, behsa rewşa wê bikin, behsa pirsgirêkê wê bikin, behsa astengiyê wê bikin. Em bêjin em behsa armanca Komîna Şano bikin. Îro em rewşa Komîna Şano ji nêzîk de em nas bikin, çi kesên ku me dişopînin, çi kesên ku têkiliyê bi şano dikin, çi kesên ku em bêjin di warê şano de kar û xebatê xwe didin meşandin. Ev xeleka hanê jî wê bê diyarkirin ku Komîna Şano çawa karê xwe dide meşandin. Nêzîk de em dixwazin rewşa Komîna Şano nas bikin. Mêvanê xeleka me jî îro endamê Komîta Komîna Şano li Bakur Rojhilatê Sûriyê Mamoste Xelîl Tehlo. Her wiha mêvanê me jî derhênerê şanoyê. Tu bi xêr hatî. Gelek spas. Baş. Tu çawa yî halê te? Baş im, sax bim, baş im. Ji xwe em bêjin ev jî yanî bera ji neyê jibîrkirin jî ku rola Komîna Şano her wiha di bernama Diodrama cî heyî. Yanî wek bêje di em bêjin di di nava pêşniyarê wê de, di nava plansaziyê wê de, di nava em bêjin pêşniyarê wê de ku em bêjin bernameyeke taybet çêbibe ji bo şano ev jî wek bêje yanî keda Komîna Şanoyê. Heger em vegerin behsa Komîna Şano bikin heval Xelîl. Destpêkê de kengî Komîna Şano hat damezrandin û sedem jî çi bû yanî? Gelekî spas. Ji xwe te dît Komîna Şano berî bibê komîn te dît kar û xebatê şano hebûn. Berê di notawa de jî em biçikî paş de vegerin. Komên me yên taybet yê ku di aliyê şano de dihatine pêşkêşkirin hemû jî bi rengê skêça bûn. Di navberê de him şanoyên wek 20 deqe nîv saet a kurte şano bûn. Yanî dîrokeka şano di Rojava de hebû ew jî gorî derfetên herî teng, gorî zehmetiyên herî gorî ku Pirsgirêkê ku niha yê ku di aliyê rejîmê de nedihişt ku pêş bikeve û gawa bavêje û dengê xwe vedê, taybet bi zimanê kurdî. Lê ema gorî wa zehmetiya jî berdewam dikir. Kar û xebatê xwe ji dizî ve dikirin heta giha 2012 13 dor di hinekî şano û rengê xwe veda bêhtirî wêna hezkiriyê hinekî bû ke nefesekê standin nefesekê standin karîbûn hêdî hêdî hewya xwe û nasnama xwe bidine xuyakirin. Bi îdî şikeral li navendên weke dibêje li ser dikê şanoyê ku hizreta şanogera bû ku taybet şanogerê me yê Kurd ku karibin li ser wê dikê kar û xebatê xwe bimeşênin. Ji wê jî cara yekem weke dibêje 2012 2013 şanogerê me wilo şikere şikere îdî hatin li ser dikê kar û xebatê xwe kirin. Di wir de jî bi çendê demekî dirêj û baş karîbûn mihra xwe mihra şano li ser asta giştî deynin û karîbûn kar û xebatê xwe bikin. Hezkiriyê şano bêhtir weke dibêjî xwedî lê derketin. Karîbûn ser wa dika zengîntir bikin, nû bikin. Çi ji ciwana be çi endamê kevnî ku karîbûn kar û xebatê xwe dikirin ji dizî ve dikirin. Di wê demê de jî pêwîst bû îdî ku em karibin ew hejmara herî baş, ew hejmara ku ku herî hezkirî şan û şikere şikere bûn îdî li ser dika kar û xebatê xwe bikin. Pêwîst bû hêdî hêdî em wan bi rêxistin bikin. Ji ber berî berî wêna şano di bin siya tev çandê de wek endamê koma kar û xebatê xwe dikirin. Îdî Bi gorî derfetê nehey di wan koma de kar û xebatê xwe xwe perwerde dikirin, şanê xwe pêşkêş dikirin. Heta 2015 wek dibêje festîval hate darxistin. Di festîvala Şehîd Yekta de karîbûn komê me yên ku taybet di herêma me ya Cezîrê de ji ber destpêka wê li Cezîrê hat wek dibêje mehrecan çêbû. Komê me yê hey hemû jî tevlî wê mehrecanê bû. Piştre berdewam bikir. Êdî me pêwîst dît ku êdî Hecmê me berfireh dibe, şanogerê me zêdetir dibin, nivîskarê me zêdetir dibin, derhêner zêdetir dibin. Hezkiriyê koma komê şano êdî bêhtir êdî ne beşek tenê ye. Ji biçûk heta mezina êdî hate dîtin. Êdî me pêwîst dît ku êdî em rêxistin bikin. Va şanogerên hay va kesê ku me yê ku di hezkiriyê şano em hinekî bi rêxistin bikin. Ji lew me ji 2018 me xwest weke bijê bizreyekê em deynin ku em çawa karibin va şanogera kom bikin, li hevdû kom bikin, em rêxistin bikin wekî ku karibê îfada va kesê ku hey bide. Ji ber wê jî hate xwestin ku em komîna şanom ava bikin. Komîna Şano wek te da diyarkirin jî berî ku Komîna Şano bê meselan bêjin bê damezrandin ya bên ragihandin jî wek te da diyarkirin jî hewcedarî hebû ku mesela em bêjin saziyek bi bêjin cîhetek bi giranî ku van koma bide meşandin. Ji ber berî ku Komîna Şano bê diyarkirin jî em bêjin bê ragihandin berî bi sê sala jî festîvalek hate lidarxistin. Yanî Komîna Şano rola xwe çawa dît di van çalakiya de? Yanî piştî sê sal em bêjin Komîna Şano gihişta vê festîvala hanê çawa da meşandin di demên pêş de û çi bi vê festîvalê jî da meşandin weke çalakî? Ji xwe te dît berî piştî ku festîval hat derxistin ji bo rêxistinbûna va hedef û armancê we ji bo rêxistinbûna va festîvala bû. Têkilî xwe berfirehtir bike. Karîbî ku komê ji derveyî Bakur Rojhilatê Sûriyê jî ji ji hemû weke dibêje parçê Kurdistanê, ji dervî parçê Kurdistanê, ji herêmê me yê rizgarkirî yanî di asta Sûriyê de hiştibe ku kom hemû bi yek bi yek destî karibe xwe di bin sêhwana di sêhwana komînê de xwe bi rêxistin bike. Di we de wek wek teqrîben ne konferans wek civînekî tesîsî hate avakirin. Di hundirê civînê de sîstema xwe ya hundirîn ava kir. Di hundirê wê de hedef û armancê ku kesê ku werin tevlî bibin. Di hundirê wê de komîte hatine avakirin. Komîtine feridin ragihandina arşîfa di aliyê tenzîmî de di aliyê karibin çawa festîvalê xwe li dar bixin, komîte çêbikin. Kesê ku feridin di aliyê nivîsandinê de wa kom bikin, di aliyê derhêneriyê de ku li hevdû guhdar bikin. Di vî aliyê de hişt ku hêdî hêdî wan her beşekî ku hey di aliyê komînê de birêxistin bikin. Ji ber berê wek kom biçûk yanî wek dibêje. Weka cara min jê dibêjin irtîcalî wilo tiştê ku hazir Erê, nerêxistinkirî bû yani. Nerêxistinkirî bû. Ha kar û xebatê xwe dikirin. Dikirin, bes bes em ne em bêjine te wilo hinekî di aliyê sîstema wê. perwerda ji ber ku niha di aliyê lêstikvaniyê de pêwîst e ku tu wî kesî hazir bikî, perwerde bikî çi di aliyê veredin di aliyê îxrac çawa ye, di nivîsandina senaryo çawa ye, kesê ku temsîlê bi xwe lêstikvaniyê bi xwe bike Di asta xwe çawa bilind bike, çawa xwe perwerde bike, çawa hem di aliyê laş de, hem di aliyê fikir de, hem di aliyê medarisê ku dibistan, dibistanê ku heye di şano de em hêdî hêdî berfireh dikin. Ji ber wê jî navê çiya Akademiya Şehîd Yekta li Tirbespiyê hate avakirin. Gelek şanogerê me jî wek bijî endamê wa bûn, karibûn xwe bêhtir xistin. Di aliyê ilmî de hinekî gavê herî mezin bavêjin. Wilo jî karîbû bigihê cîhatê herî berferehtir. Xwe bi rêxistin bike, kom bibe, di mijarekî wa yek be, nêrînê wa yek bin, proje xwe bidine pêş, di aliyê arîkariyê, di aliyê mamosta bi xwe de kesê mamosta ava bikin. Ji ber em bêjin nebêjin di komînê berê de Muxric an nivîskar an sonografya an muzîk an yanî zêde zêde ji hevdû ne yanî bi hevdû re bû ne ne zelal bû. Ama niha hêdî hêdî derhênerî derhênerî çiya navê çiya nivîskar çiya dewra wî çiya leystikvan çiya kesê ku muzîkê çêdike jê re bi çi rengê dîkor çawa ye ev hêdî hêdî hişt ku êdî zirehviyê wê nakî wer re naskirin. Heger ku tu karekî bikî tu ziraviyê nas nekî, ew kar hêdî qels dibe, biçûk dibe, winda dibe. Ji lo me jî me xwest ku em hê bêhtir ziraviyê şano nas bikin. Şano çi ye? Gorî gorî çawa meşên? Em di şoreşekê de jiyan dikin. Di vê şoreşê de me çawa kariye xwe bi rêxistin bike ji ber bê berhemekî weke bijî avakir ji ji vê şoreşê. Bi wî rengî Feridin navê çi ye komîn xwe Di aliyê gelek mijara de xwe bi rêxistin dikir û heta weke niha jî di bin sêwana komîna şano de festîval têne darxistin. Berî wêna berî ku komîn were ava kirin xwe bi rêxistin kir wek şanoger li hevdû kom dibûn û kar û xebatê xwe dikin di aliyê rêxistinê de lê ema niha yê pêşengtiya vî karî dike komîna şano a. Erê wek te da diyarkirin komîna şano em bêjin gavek em bêjin rola wê yê stratejîk. Dide meşandin ji bo pêşeroja şano. Te behs kir, te behsa akademiya yekta kir. Ji xwe em ana jî wek mesela di akademî jî hatine avakirin yanî hatine vekirin hem li Hesekê hem li Dêrikê. Em ê ana bên behsa wî na û em ê bêjin mesela ku gavên komîna şano di van her du peymangeha de jî meselen çawa bûn çilo. Ana ke em bên ser meselen komîna şano. Komîna şano Çi pirsgirêk tê pêşiyayîna? Yanî mesela ez bêjim ji te re. Pirsgirêkê wêna hindirîn in yan jî pirsgirêkê wêna em bêjin gorî zerfên hawirdorê me ron e. Yan mesela em giş dizanin mesela ku şano belengazîk bûne wê heye. Ji ber ku çawa yê huner pêş dikeve, teknîk dikeve dê, modernîta wêna mesela hedaseta wê çêdibe ew çêdibe. Em bêjin zêde kêm şano wek dibêje piçekî yanî Qelsbûnek heye yanî çawa yê piçekî hatî dûrxistin ji alî hunerê de baldarî heye ki jê re negotinê yanî ez dibînim baldarî di alî şano de de li ba me heye. Rojavayê Kurdistanê rastî heye yanî. Em giringiyê didin şano, em dizanin şano bingeha hunerê ye. Em dizanin şano esas e jê re, em dizanin em dizanin. Lê dema ku em bêjin komîna şano, çi pirsgirêk komîna şano re derbas dibe di vê mesela hanê de? Hem di warên pisporî de, di perwerdekirinê de mesela pirsgirêk pêr çêdibe, di meselên aborî de pirsgirêk pêr çêdibe. Kom çawa çawa mesela komîna şano wê wan koma, wan şanogera bigihîn wê baweriya hanê ku ge îro ro ev saziya hanê ew e a ku ti pirsgirêka xwe çareser bike û ti şanoya xwe pêşkêş bike û ti em bêjin wêjeya şano bide meşandin. Te dît min destpêkê got şanoger berê wek gorî derfetê hey kar û xebatê xwe dikirin. Niha em ketine merhelekê ku tu pisporî ava bike. Di aliyê pisporî de jî kar û xebatekî herî mezin jê re dibe. Heger ku tu bi weke bijê nefeseke fereh û mêjikî ferehtir tu lê nefekire tê nikaribe gava jî bavêje. Ji ber niha şano em zêde zêde wek wek hawî lê dimeyzênin. Wek ne bi rengê pisporî em lê dimeyzênin. Em bêhtirî wêna gorî ez dixwazim çawa karê xwe bikim. Ez çi dixwazim? Ez dixwazim çawa karê xwe bikim. Ji ber em bi giştî nafikirin. Em rêxistinbûnê nafikirin. Em civaka em civakî nafikirin. Komînal em nafikirin. Em çi difikirin? Kesayet difikirin. Em alatul kesayeta xwe didine pêş. Ji ber çi? Ji ber em teqlîda teqlîda rasmaliyetê dikin. Ji ber ku feradan berê çawa bû berê xelata yekem û doyem û sêyem hebûna. Me dixwest feradan em îsal em bi wê tiştî wî hecizî bişkênin. Ji ber em ne ji bo ku kesê xwe tenê bidime pêş. Ji ber gerek hedef û armancê min ji bo civaka min bê. Ez civaka xwe pêş bixim. Ji ber ew jî berhemekî hacetî gel e. Heger gel feydê ji vê hunerê nebînê, huner ji bo çi ye? Ji bo çi ye yanî? Ji ber wê jî em niha dixwazin in û xwediyê vê kî ne. Yanî em dema kesekî şanoger be, an kesekî nivîskar be, an kesekî derhêner be gerek fikirandinî li ser civaka wî be, pêwîstî wî pêk bêne. Heger tu şano bike û tu pêwîstî wî pêk neyênî çim armanca şanoya te ye? Divê nameya wê hebe, divê rîsale hebe. Divê rîsalek hebe ku ino zikaribin bêhtirî wî nake ji ber şano bi xwe rihê civakê ye. Tu rihê civakê bi rêxistin dike, tu hebûna wî ava dike, tu mijarê wî yên wêjeyî pêş dixê, tu ava dike. Lê ema em niha pirsgirêkê tê de jiyan dikin em dîsa teqlîdê dikin. Gelek şanogerê me hene, gelek derhênerê me hene, gelek radonivîskarê li xwe difikirin, li civaka xwe nafikirin. Ji ber çi sîstema dewletê, sîstema rasmeletê dixwaze kesê ku hey populer ke, şexsiyeta wî tenê bide pêş, li civakbûnê nefikirê. Em jî tên li didê wê mijarê disekinin. Em dixwazin ku ew kesê ku hey ne ji xwe tenê re bifikire. Heger ku xwe ji bo xwe tenê bifikire, dikarî ew tiştî ji xwe re bike, ticaretekê bike, tiştekê bike, feydê ji xwe re bîne. Lê ama tu niha em dixwazin di hundirê komînê de siyaseta me ya ku em dixwazin di komînê de ava bikin civakbûn e. Heger tu civakbûnê ava neke tu encama negirê. Tê nebê xwedî nama. Rîsala tê nebê. Ji ber wê jî em niha dixwazin ferden Civakekî Kurd e na. Rîsala me em dibêjin wekhevî, azadî, em dibêjin kombûn, em dibêjin hemwelatî, em dibêjin yekîtî, em dibêjin bi hevdû re karkirin. Ema gelek ji hene dixwazin me gorî xwe çêkin. Dixwazin me gorî xwe. Dibêje çi ino ez yê herî baş im, ez yê herî pêşketî me, ez herî yê zane me, ez herî filan. Ema ew zanebûna te xidmeta kê dike? Heta xidmeta te nake. Ji ber tu ji xwe tenê re dixwazî. Ema di hundirê komînê de em dixwazin inu tu pêşengî vê civakê be. Di hundirê vê şanê de pêşengtiyê bike. Di hundirê vê komînê de pêşengtiyê bike. Bihêle ku cîlek were avakirin. Yanî ciwan çêbibin, hezkiriyê vî vê hunerê çêbibe di hundirê hunerê de ji bo ku tu nama xwe bigihînî. Tu cîlekî ava bike. Ema mixabin di gelek mijara de em li hemberî ve astengiya dikin. Ji ber nefêhmkirin heye. Nefêhmkirin di navbera siyaseta komînê çi ya û siyaseta ku feradan berê me teqlîd dikir, dewletê çi dikir, sîstema rasmalî çawa dikir, ji ber alatul şan û her kesî hatê ji xwe re istiglal kiriye û gorî xwe dixwaze. Ha sîstema dewletê dixwaze gorî xwe eyar bike. Nîzamê rasmerê dixwaze şano gorî xwe ne gorî civakê bê. Ji ber şano bi xwe civakê ava kiriye. Ne ne sîstema ava kiriye, ne dewletê ava kiriye, ne nîzamê rasmerî ava kiriye. Civakê bi xwe ava kiriye. Em dixwazin tiştê ku hey li civakê bi xwe vegerê. Ji ber wî jî pirsgirêkê me hene, nefêhmkirin heye. Em dixwazin di aliyê ilmî de kesê me ku ew ilim ji bo xidmeta civakê bike. Ne ilim Tu xwe bêje ez zanem û ez zanem û ez ez insanekî derhêner im, ez nivîskar im, ez filan filan, ez hunermendek im. Bes bila tu kes hej min neke. Bila tu kes min qebûl neke. Bila ez feydê nedime derdora xwe manayê na ew rîsala ku tu dibêjî nagihê hedefe. Ji ber gelek caran pirsgirêkê me di komînê de a kêmayî me hene. Çima ne ji ber em nikarin zêde zêde xwe berfireh kin. Yani em zêde zêde xwe bigihine civakê, zêde zêde kesê ku di vî mecalî de kar dike, em ji hevdû fêm nakin zêde zêde. Gerek em hevdû fêm bikin. Ji ber gerek tu jî bixwazê vê komînê ava bikî. Çi kesê ku di aliyê şano de kar û xebatê dike, gerek hedef û armancê wî civaka wî be. Ema niha kesekê ê bêje ka şanoya min çima tu qebûl nakî ji ber çi ew şano ku pêşkêş dike ne ji bo ne ji bo civaka wî ye. Yani civa şanogaka 50 salî hatiya bikaranîn. Karanî ama dîsa nasnamayî çê nasnama wî ew kesê ku çêkirî ji kijan cewî hatiye avakirin dixwaze wî cewî li ser me ferz kir. Ama niha em werin ferdên civaka Kurd. Ji dîrokê de Hezarê çîroka. Hezarê çîroka hene. Destanana yanî tekarê em niha halê hazir em di şoreşekê de ava dikin. Tiştê herî mezin di vê şoreşê de çêbûne. Yanî di navbera rojek û rojekê de sanî sanîkê de mijarê me yê herî xurt hene. Di aliyê berxwedanê de, di aliyê însanê de, aliyê wekhevî de, di aliyê di aliyê jinê de, di aliyê her tiştî de mînakê me ne, mînakê me yê civakî ne yê ku ku em karin serê xwe pê bilind bikin. Lê mixabin em li hemberî astengiya têne kirin. Em jî zêde zêde di komînê de nebûne weka komînal. Hê di komînê bi xwe de jî komînalî zeîf e. Hê aqilê wê nake li hevdu kom nebûa. Hê me nikarî xwe bi rêxistin bikin. Ew rêxistinbûna ha jî hêdî hêdî di gelek mijara de em sis dibin, dikevin. Tiştê ku em tê xwestin em gava naavêjin. Em zeîf dimeşin. Yanî te te behs kir, yanî ana em bêjin te dît ji ber ku em em wek bê şanoger in. Îro ro meselen gazina wa çawa ye? Yanî te da diyarkirin jî mesela dema rejîmê de astengî gelek dikişandin. Hesreta wan hebû hûn bêjin dikek hebe. Hesreta wan hebû ku meselen aramiyek hebe yan jî erêkirineke ser deqekê hebe. Lê piştî ku ev derfet û ev azadiya hanê dîtin nizanim belkî ji yanî kêm zêde belkî car caran mesela mirov nixwaz mirov nizan bê mirov çi dixwazî yanî. Yani îro meselen dema dibêjin şano çima pêş nakeve dibê wela nivîskarê me tune. Şano çima pêş nakeve ji wela meselê rewşê aborî tune ye. Şano çima pêş nakeve çima çalakiyê wê şano tune ne. Wellahî meselen em bêjin em bi rewşa jiyanî daketinin û mesela em bêjin em bêjin muqabilê madî ne alîkar bi me re yani ev tişta ya. Îro ro mesela komîna şano meselen em bêjin pêşbirkek li dar xist ji bo mesela nivîsandina şano. Ew deqê hanê şano çêbûn. Kes lê xwedî derket got mesela em bêjin hatin komînê ji wer gotin mesela ev deqa hanê em bêjin xelata yekem stand ez xwe dibînim xwedî li ber vê deqa han vê teksta hanê got ez bidim meşandin ez şanoyekê bidim meşandin. Komîn ne li vê digerê yani. Belê niha welî niha çawa mamoste niha di hundirê ve kara de tiştên mezin hene. Pirsgirêkê me ne em gazina ji deqa dikin na. Em em dibêjin çi dibêjin çîrokê me dagirtîna. Ema kesekî me derhêner bê heker mîsalen. Em bêjin derhêner xwe nateavênê. Xwe naêşênê. Ew tiştekî cehez dixwazî mîsalen em bêjin. Cehez dixwaze tu wî karî hazir bike û cihekê de pêre xwe neteavênê, xwe pêre neêşênê, xwe pêre feradan. Ji ber îxtîsasatê me jî hinekî zeîf in. Yani her kes Ne karê xwe dike. Yani gelek cara derhêner gerek derhêneriyê bike. Nivîskar nivîskariyê bike. Weke dibêje muedê wî wê wê nasî xweşik edebiyen ji biqulibêne sînaryo heywan. A tevlîhevî hinekî di nav me de hinekî heye, windabûn heye. Ji ber ji gelek nivîskarê me jî xwe di wir de hinekî her kes karê xeyrî xwe dike. Ema wextana mîsala me bêjin di Kurdistanê de, di Kurdistanê belkî bi hezara mes hene. Mesê hazir hene. Hanha ji me wek projekî ji xwe re hazir kiriye. Projekî weke komîr pê dirabê çi mesê me yê hey bi hemû zimana. Kesê ku nivîsandî Kurd, kesê ku nivîsandî Kurd em dixwazin wa bikina zimanê Kurd, wergerînin zimanê Kurdî. Ji ber xwediyê Kurd. Ji ber ku xwediyê wê Kurd e. Ji ber ku siba em karibin vê pirtûkê hazir bidina kesê xwe yê derhêner ku li ser kar û xebat bike. Lê derhênerê me jî zû bi zû Nayên deqên Kurdî zû zû xwe pêr naêşêne. Ji ber dixwazin ala tol bibezin weke dibêjî ji dervî çi. Ema niha me pêşbirkek li vir darxist pênc nasê baş bûn yanî. Yani karîbûn gavna bavêje. Belkî niha Erê win weke komîn we rola xwe da meşandin. Me da wek me da wana bilê ema ti kesî nehat ti kesî nehat ser lê xwedî derneket yanî. Yanî ser van her sê her pênc weke dibêje deqîq û yek û paqij û weke dibêje ew bibil li ser mijarê me yê ku niha hey ti kesî xwe nêzîk nekir. Çima ne ji ber ku em zêde zêde xwe di van mijara de zêde kûr nakin, xwe ava nakin. Ji ber li jinha ji ber li jinha me xwest em akademîkî weke dibêje ya bilind beşekî taybet ji bo şano. Di hundirê wê akademiyê de pisporî kar û xebatê xwe bikin. Hem. Derhêner pêş bikeve, hem kesê leystikvan pêş bikeve, kesê ku deq dinivîsêne pêş bikeve, yê ku sînografya ku çê karibê çê bike, dîkor bê, di heta feqer din di beşê şano de yê muzîkê karibê gorî gorî şano binivîsê. Ne te gelek cara şanî me hemû jî me em ji muzîkê ji derve ne yê cîhanî ne em tên derbas dikin. Ji ber ji heta nîvê şanoya me de jî ew muzîk tê qutkirin weke di aliyê re nayê çikirin. Ji ber wê jî em dixwazin her şanokê hîwaya hewiya wê bi xwe hebe. Yani yek lê guhdarekê li muzîkê guhdarekê zanibê ku ev filan şano li dîkorê meyze bije filan şano bihna bihna kurdiyetê jê werê. Misal ma behsa Kurdî kir yani ama komîn ne ji bo Erê komîn ne ji bo tenê Kurda ne ji bo Kurdiya ama ji bo ku civaka me ya ku Bakur Rojhilatê Sûrî jiyan dike lema misal ma behsa Kurdî kir yani heta em werin gelek deqê me Erebî jî hene tu kes xwedî li wan nake naderkeve ew jî dîsa diçin bezina yê yê cîhanî yani her ala tul em ji cihê xwe baz direvin yani Kesê ku gelekî serê xwe êşandine di alî şano de hene. Yanî ziravî wê de serê xwe êşandine. Ema em hêdî hêdî dixwazin wilo serasera nêzîkî vî kara xebatê ji bo wilo jî astengî gelekî bi me re çêdibe. Yanî ka em ê biçekî wilo vekirî biştexilin ji bo mesela çawa çi kesên me dişopînin şanoger bi taybet ji bo nebêjin wela komîna şano çiqa resmî diaxivin û çiqa tiştê xwe nabêjin. Temam em ê vêna vekirî bêjin yanî wî bêjin. Ana îro ro dema asta asta festîvalekê piçek kêmasî têr derbas dibin di warê em bêjin komîteyên nirxandinê, komîteyên şopandinê, komîteyên amedekar dibêjin komîna şano berpirsyar. Dema ku îro ro şanoger li malê xwe ne û şano nadin meşandin dibê wela komîna şano ne alîkar e. Dema ku îro ro meselen ser dikê me, ser navendê dikê me em bêjin şano nayê meşandin wela komîna şano em bêjin cê cê rexneyê û cê cê kêmasiyê ye. Lê em ji bîr dikin ku mesela dema ku berê di wextê qedexekirinê de jî çima çima wê wê dema hanê we kar dikir ma wê çaxê komîna şano hebû kê kê ew însiyatîf dida we, kê ew hêz dida we, kê ew moral dida we ku bê meşandin yanî. Yanî mesela ew gazinê ji komîna şano jî tê kirin jî yanî belkî em bêjin ne ku mesela em îro ro di cihekê de ne em bêjin wela em dîfaa komîna şano dikin yanî. Komîna şano mero hema timî wê na girê nedin festîvala jî yanî ana te destpêkê dida meşandin te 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 zelal kir te diyar kir te got komîna şano cihekî perwerdeyî cihekî rêxistinkirinê di aliyê hunera şano de cihekî em bêjin mamosta amede amede dike, lîstikvana amede dike, derhênera amede dike. Ka em ê piçikî vekirî bêjin. Dema Komîna Şano ew qas kar didi pêşiya xwe û ew qas derfeta didi meşandin, şanoger hem bêzkirina wa, istiqbala wa, pêşwaziya wana jê re kêmasî tê de heye? Niha teyt wexta ku Wek komîn gerek em bêjin kêmahiya me ye dîsa. Wek komîn gerek em bêjin kêmahiya me ye. Çima ne? Ji ber me nikariya ku va kesa hembêz bikin. Kesê ku niha dev bavêje komînê bêje filan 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 kiriya dîsa sedem li me divegere. Çima dema em dibêjin em berpirsyarê we ne na em dixwazin ku şano pêş bike em dixwazin bibine arîkar em dixwazin rêya proja gerek em perwerde bikin, çi mamoste bê, çi derhêner bê, çi her tişt bê. Ji ber çi niha erkek ji erkekî me ye ferada me akademî vekir na. Heger wexta me akademî berê şehîdiya kitab bû. Niha feradan em akademiya me ya bilind ya ya hunerê hunerê Dêrikê vebûyî. Ew jî beşek ji beşê me ye ku em karin îdî hêdî hêdî atifiya me atifiyet em hinekî ji hundirê wê derxin. Em zanistî ilm bidin. Heger ku me vêca erkê xwe bêhtir pêk anî, wek rêveberiya komînê, wek endamê ku xwediyê rêxistinkirina vî komînê yanî feradan di asta xwe bilind dikina ji ber ku dengê va kesa ye, dengê va kesa. Belkî ne şazad hebin, belkî filan şi lê ema çi erkê me ye, erkê komînê ye ku va insana bi rêxistin bike. Ha wê rexne jî werin, wê kêmayî jî êne gotin, wê tiştê hey wê çêbibe. Lê Divê rêveberîkî herî xurt, herîkî çalak, herî ku karibê her kesî hembêz bike. Kesê enanî gerek hembêz ke, kesê ku feraden zeîf bike hembêz ke, kesê ku zane bê hembêz ke, her kesê hembêz bike. Ji bo wê jî tiştê ku yê ku rexne tê kirin ha rast e li ser wa jî dikeve ema li ser komînê jî. Li ser wa çi ye? Li ser wa gerek te aşiqê hunerê bê. Gerek te aşiqê şano bê. Ka te çawa di wextekê de, te di wa zorfê herî zehmet de û astengî û tu digirtin, tu dixistin zindanê de. Û te wê çaxê te dewala me xelat standin. Me xelat standin, me erk standin. Gerek te erkê xwe yê civakî bibîne, erkê xwe yê parastin, yanî wek welatparêziyê di hundirê xwe de bibîne. Çima ji te tê xwestin? Heger ku tu kes dibe hunermend, xwe tenê nafikirî, îdî nema dibe milkê xwe. Kesê hunermend ha şanoger be, îdî nema dibe milkê xwe. Çima ne ji ber tu civakê re pêşkêş dikî, ne ji xwe tenê re pêşkêş dikî. Manê nekî tu bûyî milkê civakê. Divê tu erkê xwe meztir kî, berfirehtir bikî. Ana ez ez dixwazim vê bêjim yanî. Ana îro ro komîn deriyê vekirî yan ji her kesî re yanî. Yanî komîn ne wela meselen bêjin komîn hewcedarî wan kesan e. Yanî ana tu a bê meriv bê ser a esas komîn hewcedarî derhinerayî û hewcedarî lîstikvanayî û hewcedarî ew ê. Komîn cîhetek îdarî meseleyên wa didin meşandin, meseleyên rêxistinî didin meşandin. Derfeta ji wa re vedike yanî. Lê dema ku meselen hinek hebin meselen kê komînê di wê kêmasiyê de bibînin mane ji erkê wa yê jî ku komînê ji wê kêmasiyê derxinî. Erê yanî gerek kesê ku ji dervey ma, kesê ku feredin aşiqê şano bê, gerek ew xwedî li komînê derkeve. Çima erkê xwe bibînê. Ne ku ev kesê hatine rêveberî manaya ne kî milkek e. Ji ber ew rêveberî demeke diçe û ditê. Yanî her saleke, du sala, heyvekê, du heyva feredin demekê ema bingehê wê dimênê. Yanî dema xwe em behsa komînê bikin gerek em behsa bingehê wê bikin. Em bingehê wê çawa xwertir bikin. Heger ku ev şexsa ve girê di manayê nabe komîn. Ji ber em didê şexs in na. Em dibêjin komînal gerek bi hevdû re kar bê. Dema xwe em navê komê kom e yanî. Di hundirê komê de ger bê destekê hevdû bike. Yanî kesê hunermend, kesê derhêner vê jî erkê min e ku ez herim di vê komînê destpêş bim. Ha ez şaştî hevalê Kawa dibînim gerek ez herim Pê re bime alîkar ji ber ku em ava bikin. Şaştiyê min dibînin bila were ca bêje xeyo em di vê derê bimeşin. Em vir ne ez komînê ne weke dikanekê bînim. Ez komînê ne ez herim bêjim ka wela va min şanoka xwe aniya ka vê ca pere bidinem ez ê çim kar. Ne bi rengiya. Komîn ge erkê her kesî ye. Min çima min got aşiqê hunerê. Aşiqê hunerê xidmetê dike. Ne aşiqê hunerê dibê bar. Pirsgirêkên me çawa ne? Ji ber her kes erkê xwe nabîne. Her kes dibêje bila her kes ji me re xidmetê bike. Niha em berê niha wexta me digot wellahî em ê çina şano guhdar kin yan em ê çin dixwazin ser wê dikê şano bikin ji ber ku bi zimanê xwe bikim û ez di wir de hunera kurdî pêş bixim. Lê mixabin çima niha tu dike ji te re vekiriya. Her tişt ji te re vekiriya. Çima tu wê rojê tu wî erkê xwe nabînî? Ê di dema tu vê pirsê ji wan dikî dibêje wela meselen em bêjin rewşa jiyanî a na nema wek berê nizam hicet in wan wilo piskî. Her zirûfekê her zirûfekî. Berê jî rewş nexweş bû. Berê jî ma ma kî kî însanê ma milyonî hebûn û raza hebû û çi bû. Kesê ala tûl mezê şanoger çawa ne kesê têr lê difikirê. Erê rast. Ne kesê rasmaliyetê lê difikirê. Kesê feqîrî bi hacetê rasmaliyetê difikir. Kesê bi hacetê jiyaneke xweş lê dipirsê. Helbet, helbet. Kesê ku bi hacetê ku insaniyetê lê difikirê. Kesê ku dixwaze ku bi derdora xwe re jiyan bike lê dipirsê. Huner ji bo çi ye? Hunera rihê civakê ye. Ew civakek ku dixwaze ala tol jiyana wa xweş bê. Kesê kesê ne bi hacet bê wê mala xwe bê wê her tiştî wî nake hazir jê re tê bes ema kesê şanoger Ala tûl bêhna wî xwestekî wî azadî ye. Ji ber wê jî gerek çi kesê ku me yê şanogerî ku dixwaze kar û xebatê dike kerê were bêje xêr tu kêr nayê were ez ê keme cihê te de. Helbet. Ema te ala tûl bêje ka wellahî ka bide min û ka bide min û ka bide min. Yani di vir de em gelek cara em hunerê diqulibin rengekî dêtir. Ema gerek hunerê em vegerin ser esasê wê, ser bingehê wê ji ber ku tu gava bavêje. Ji berê jî derfetê hay a rast e niha derfetê hay ez têkiliya berferehtir bikim feredin çi elaqatê me yê hey ku niha feredin ez bêjim wala kesekî xibreta ji derve xibreta ji derve niha ez têkiliya bi Ewropa re bikim an bi Kurdistanê re bikim an çi kesê ku hey ez karim têkiliya pê re bikim ku ez karibim xibreta di aliyê zanistî de fêde jê bibînim di aliyê xibretê de fêde lê ez nebêjim ez xwe teslîmê wa bikim. Ji berê jî gerek em di vir de hinekî di ve aliya de erkê xwe bibînin. Kesekî zarok bi erkê xwe bibînî, kesekî berpirsiyarê komînê erkê xwe bibînî, her kes erkê xwe bînî. Ji ber komîn bi xwe ne şexsek û rêve dibê. Komîtena, mamostena, rêxistinbûna feredin di navendê me giştî de rêxistin bike, di nav civakê de, di dibistana de, di di kargeha de, di her derî gerek şan û xwe bi rêxistin bike. Lê em em ala tul çin tên em mijara xwe şano bi komekê ve girê didin. Bi şexsekî ve girê didin. Ama gerek em derbasî nav civakê bikin. Hem di aliyê akademî de em ava bikin, em di aliyê feredin di nav civakê de ji ber niha em dibêjin gerek şanoa gerok pêş bikeve. Lê mixabin gelek şanogerê me hene şanoa gerok weke kêmayîkê ji xwe re dibînin. Erê dibêjin divê li ser dikê bi Divê ser dikê be, divê ronahiya wî zaki. Ema ne tu dîsa teqlîdê dike. Erê a. Ema tu ya gerok ji ber ku tu xwe bigihînî, ji ber tu ji bo civakê di gerek civak heş te bikî. Gerek civak te qebûl kê, gerek nama te qebûl bikê. Ema mixabin em xwe ji civakê xwe dikin. Em di şano xwe festîvalê me hemû ka tu deynê ser hevdû giştî belkî hezar kes lê dimeyzênê. Ema em şano gerek Di nava civakê de birêxistin bikin, di dibistana de bê, di peymangeha bê, di belediya de bê. Gunda bê, Çi di gundan de bê, di her derî de gerek lê mixabin em jî zehmetiya dikişên û derdora me zehmetê lê dîsa em divegerin komîna rêvebiriya. Gerek aqilê aqilê vî karî berfereh bê, her tiştî qebûl bike û her tiştî bi rêxistin bike. Em em nexin nexin skura we de, ne em bixine skura xwe de. Em bi hevdû re vêca vê sîstemeke rêxistinbûnê ava bikin. Em vegerin ser festîvala. Ji xwe wek me da diyarkirin jî festîvala Şehîd Yekta ku ji 2015 heta ana dijî em bêjin deh 11 salê na tê meşandin. Wekî din em bêjin rola komînê di alî festîvala de çi kar dayî meşandin? Yanî em bêjin meselen Komîn alîkariya koma kirî ku mesela beşdarî festîvalê derve bibin. Wek te da diyarkirin jî te got hinek hinek kesên pispor ji derve mesela li hewldanê û hebûn ku bin mêvan li vê derê pisporî di navbera wan de bi hevbeş alîkarî çêbibe, naskirin çêbibe. Tiştekî di demên pêş de. Ji xwe te dît festîvala vê taliyê me hinek komên me yên Swêda tevlî bûn. Di hundirê Sûrî de komên. Hundirê Sûrî de weke cara yekê ye ku ji Swêda şanogerê me tevlî bin. Li Kurdistanê, li Kerkûkê, li Dihokê komê me tevlî bûn. Li Rojhilatê Kurdistanê jî tevlî bûn. Em dixwazin ku ferda Bakur jî tevlî bê lê mixabin zirûfê hey û zehmetî hey zêde zêde ew nikarin. Em dixwazin Ewropa tevlî bê. Yanî me hinekî asta festîvalê xwe li ser asta cîhanî me hinekî daye Daye naskirin. Daye naskirin. Yanî ji ber îdî Kurdistanê dixwazî ku tevlî bê. Baku Başûrê Kurdistanê, Rojhilatê Kurdistanê heta Ewropa di Sûrî bi xwe de heta komê me yî dê hebûn esa heta ji Misirê jî tevlî bibin. Lê gorî zirûfa, gorî zehmetiya, gorî feradan rewşa me ye hey hinekî em astengiya dikişînin. Projeyê me ya herî mezin komînê xwe di vî aliyê de berfireh dike, di aliyê têkiliya de xwe berfireh dike. Û niha dema pêşiya me de jî ji ber salê berê jî par û pêrar jî betra pêrar jî çûne Silêmaniyê li pêşkêş kirin di mehrecana Kerkûkê de. Niha jî weke dawetçî navê çiya mehrecana Seqizê ya Rojhilatê Kurdistanê ji me re rê kiriye. Em ê du şanoa tevlî bibin. Em ê du şanoa tevlî. Yanî Komînê kariye gavnê mezin bavêje. Yanî bi avakirina beşekî şano di akademiyê de, di avakirina rêxistinbûna şano di asta Sûrî de, di asta Bakur Rojhilatê Sûrî de, heta karî bû têkiliye bi kesên zanist re, kesê ku ferada pispor in di vî karî de li Helebê karîbûn karîbûn dewra xwe di vir de meşin. Heta karîbûn di Şamê de mamosteyê ku karîbûn vî karî karê xwe bide em naxwazin nava bêjin lê em em karin bêjin têkilî bi wara hena û tên diçin di werşata divekin di him di akademiyê de him di komînê bi xwe de karîbûn va têkilî xwe berferehtir bike. Yanî di aliyê têkiliya de gavên mezin avê. Me heta karîbû gelek şanogerên me yê qedirbiha ji Rûsya bi xwe werê li vê dê, nebiçe ji Ewropa bi xwe werine vê dê. Yanî Di hin gava de komîn gavê mezin avêtine lê hinekî rewşa me ya weke bêje hundirîn hinekî zeîfatî hene. Em dixwazin kesê me yê ku niha şanogerê me ne ke enaniyetê bifikirin, ne şexsî bifikirin kerek bibine arîkar ku karibin komînê asta berfirehtir bikin. Êdî em ne komekê ne em difikirin komekî taybet. Komekî taybet jî li ser asta Cezîrê, ser asta Bakur Rojhilatê em ava bikin. Niha em dixwazin proja bidine pêş. Em rê ji derhênera re vekin. Em têkiliya bare dikin ku tu karibê gava bavê. Ji nav re de me xwestiye em çend proja, çend proje heyê mezin pêşkêş bikin ku 2026 em proje herî meztir vekin. Hem di aliyê deqa de hem di aliyê projeyê ku şano li ser asta giştî em ava bikin. Yanî me hin gavên wilo avêtine. Em dixwazin hê jî berfirehtir bê. Hê jî em dibînin ku em kêm in. Hê jî em dibînin ku me tiştê ku ji me hatî xwestin me pêk neaniya. Yani tiştê ku ji me tê xwestin, wek ji komînê tê xwestin, hê me pêk neaniya. Gerek afaqê me, stratejîya me berfirehtir bê. Ji ber ku em dengê Rojava, dengê Bakur Rojhilatê, dengê wekheviyê bigihîne cîhanê, êdî şana Kurdî, şana em bêjin ne Kurdî tenê jî, şan şana Kurdî jî û şana Bakur Rojhilatê Sûrê jî em bi her du aliya jî bi cîhanê bidine naskirin. Em rengê Kurdî êdî yek li vê şanê binêrê, li vê çê zanibê ku rêxistinbûnek heye. Yanî komîn hewl didê ku vê xetê bide avakirin. Ema bi min û du ew sêya jî çênabe. Gerek ew hêza me yê hey kom bibe. Çi ji derhênera be, çi nivîskarê me be, çi şanoger be, gerek xwedî xwe li vê dibe. Ne rojane bifikire. Em ji asta rojane derkevin. Em ji asta kesayetî derkevin. Gerek em îdî rîsala xwe û nasnama xwe ya kurdî û herêma weke dibêjin Bakur Rojhilatê Sûrî em bidine xuyakirin. Îdî em xwe bi Sûrî re bidine naskirin. Em bi Kurdistanê xwe bidine naskirin, em di cîhanê de xwe bidine naskirin. Gerek em di vî alî de erkê komînya we û erkê şanogerê me yê ku bi sala kar û xebat kirine. Di vî mecalê sala kar û xebat kirine gerek ew erkê xwe bînê. Îdî neyê nebêje komîn çima ji me re nake. Ne gerek tu bêje ez ê xidmetê ji bo komînê jî bikim. Ez ê rê jê re vekim. Nas nake ez ê jê re vekim. Gerek ez bim alîkar di aliyê festîvalê de. Me xwestiye lê ema ew festîvala ku em dixwazin bigihê heqîqetê hê negihe yanî. Erê rast e festîvalê li dar dixin, em dihêlin ku her kes tevlî bê, him nivîskar tevlî bin, him derhêner tevlî hin beşekî baş komê me tevlî yanî her cara ku tevlîbûnek çêdibe kêmayî me 15 20 şano tevlî dibin. Yanî cumhurekî baş tevlî dibe. Cemawerekî gelekî baş tevlî dibe. Ji ber Rojava taybet û gelê Kurd aşiqê hunera şanwa. Em jî dixwazin em xwedî li wa derkevin. Erê rast e, em gorî wê xwestekê bin, em gorî wê wan hêviyê wa bin yanî. Yanî îro ro te da diyarkirin rast yanî cumhurekî şano heye. Ji dîrokê de jî Kurd bi şano ve û aşiqê şano ne yanî. Dema em vedigerin em behsa şano dikin, me ji destpêkê digot em dîsa dubare dikin. Mesela em bêjin hunera şano hunereke bingehîn ji hemû hunera hemêz dike. Hêviya me ew e yanî komîna şano gavin baş dan meşandin jî ez naxwazim gotinê te dubare bikim lê ez karim bêjim bi komîna şano rastî ew ciheta a fermî a resmî li vê dekê godayî meşandin yanî Hem di alî mesela rêxistinkirina festîvala de, hem di alî avakirina em bêjin hem lîstikvanin û derhinerin hatinin xuyakirin yanî. Helbet mesela komînê ev derfet vekirî yanî. Lê kêm zêde helbet însanê ku ne di ne kar neke nakeve şaştiya de û yê kar dike dikeve şaştiya de yanî. Helbet kêmasiyê her kesî heyî. Kêmasî hevbeş e. Hem kêmasiya komînê jî hem kêmasiya şanogerayê jî bi giştî. Em hêviya serkeftinê ji komîna şano dixwazin. Em hêvî dikin ku em tev de xwe bibînin berpirsyar di vê di vê komînê de. Ev komîn hewcedarî şanogerayê rastiyek yanî bera merov nekeve kêmasiya nekeve Gotinên biçûk di di mafê komînê de em bêjin wela îro ro komîn wela çima xelatek min nestendî di festîvalê de sûcê komînê yî. Em bêjin wela çima kesek ne asteke bilind de ketî komîta niza çi. Yanî hewl dan in berpirsyartiya me gişayî. Her kes helbet kes ji me naxwaze ku têke wê kêmasiyê de û naxwaze ku festîvalê me di kêmasiya derbas bin. Rojava hêjayê ye. Ba em bêjin ev şoreşa ku hatî lidarxistin hêjayê ku ge em jî bi şanoyên xwe em layiqî van serkeftina bin. Em layiqî vê berxwedaniyê bin yanî. Yanî îro ro erkê me ne erkê welatekî ye. Go azad e û ti pirsgirêk tê tune yê. Na, gerek kem. Şa yanî di vir de Berpirsyartiya me zehmettir e yanî. Erkê me kesekî em parastina em ê çawa karibin wa jî Helbet em ê. Bi weke di dîrokê de bihêlin. Ji ber şanoger çanda civakê daîmî dike, berdewam dike, jiyan dihêle dihêle ku jiyan bike. Cîlê hey her kes, cîlê hey nifşê ku hey berdewam bike. Heger ku em jî wî erkî nekin, em ê wek hunermend, hunermend weke dibêje sîlaha wî huner e. Kesê ku şervan, kesê ku parastina vî welat dike, erkê xwe pêk aniye. Bes me erkê xwe hê pêk neaniye. Ji ber gerek em vî erkî pêk bên. Heke me vî erkî pêk anî, hingê me bêjin komî bi ser ket, çand ser ket, şoreşa me bi ser ket. Lê heger ku ez xwe tiştî biçûk ve gerê bidim, ez xelatekê bigirim tev de wek sûretekî ya. Yan feradan wezna wê du gram in, sê gram in yan 15 gram in. Lê ema tu temsîla civakekê dikê. Gerek ez afaqên ferehtir bin, stratejiyên ferehtir bin ku ez karibin temsîla civaka me, ez şoreşa xwe bidim. Ji ber bi hezara însanê me ji bo vê axê xwîna xwe rijandine. Ez çi karim bi pêş bikim? Ez çi karim bêjim fidayî vî gelê xwe bikim? Pê nas bide, pê bide naskirin bes. Bes e, pê bide naskirin. Ji ber ku em ser bê cara em li ser mijarê biçûk hevdû têxin, hevdû kêm dikin, hevdû nimiz dikin. Lê gerek em li ser qîmetê xê ew mijara ku min dayî pêş çiqa dewra xwe meşan, çiqa çiqa meşaer û hestê civakê şixulan. Min çawa heqê wê dayikê dayê ku ew dayika ku zarwa wê nake ji bo şoreşê canê xwe da xwina xwe rijan min ji bo wê nake çawa qîmetî wî însanî da xuya kirin. Qîmetî wî şer wî şervanî çawa da Çawa me xelkê de belê. Me kesê ku hey min ez wî însanî bi qîmet û bi qedir û mezin bikim ji ber ku ez dema xwe zaroka wî şehîd ketiye bes dema xwe de ez çîroka wî ya şervantiyê çîroka wî ya lehengiyê ez bidime xuya kirin çawa di çi cesaretê de karîbû bersiva xwe bide ku ez wê ji wê dayikê re bidime xuya kirin ew dayik weke ku inu ez nû bikim ku inu zaroka wî jiyan dike û berdewam dike. Lê heger ku ez ketime ser mijarê xwe yê biçûk de û şexsî de û mijarê xwe yê madî de û el dûrî ve dişevim, ez mafê civaka xwe nadimê de. Ez be wê jî gerek em piçûk nefikirin. Rast e, pirsgirêk hene, kêmayî hene, em ê bêjin ji ber ku em nebûne hêzek. Ji ber em hê hê kêmayiya de jiyan dikin, ji ber hê hê em di rewşeke herî zehmet de ne. Yanî em dibêjin ya îro yan siba, Lê ema çi? Heger em bi aqil kar bikin, heger ku em stratejî kar bikin, wek heger em bi dest dakivin, em ê hemû sazî xwe zengîn bikin, xurt bikin, ava bikin. Ez ê bime weke dibêjê piştgirê her şanogerekî. Şanoger jî gerek bibe piştgirtiya vê komînê ku bi hevdû re karibin kar û xebatekî herî xweşik û spehî pêşkêş bikin. Hêviya me ew e ku di demên pêş de şanogerên me bêtir xwedî derkevin li şano. Ku berhemên zengîn, berhemên layiqî van em bêjin berxwedaniya ku hatî kirin. Wek te da diyarkirin hêviya me ew e ku komeke navendî temsîla Rojava bike, komeke navendî berhemeke berxwedanî bê diyarkirin, berhemeke dema ku yek wê berhemê bide meşandin gava ku ew berhema hanê em bêjin di festîvala de tev derbas bi bêjin bê wela me ev şanoya hanê de ev 14 salê ku di Rojava de meşiya me me di vê şanoyê dîn em hewcedarê vêna ne û ev kêmasiya hanê de ev çend sal em vê kêmasiyê dibêjin dibêjin hêviya me ew e ku em vê kêmasiyê derbas kin em bigihên vê berhema ku rastî karekî weke destanak bê pêşkêşkirin ku ez bêjim ev tiştê hanê ji her kesî tê xwestin. Ji komînê jî tê xwestin, ji şanogera jî tê xwestin. Deriyê komînê vekirî ji her kesî re. Di demên ez dixwazim gotinekê kurt me piçkî dema me jî kilkî dirêj bû. Gotinekê kurt komîn anha çi dikare meselen çi dixwaze bêje şanogera re? Ser zimanê komînê tu çi dixwazî ji şanogera ji bo sala bê? Û çi dikarin alîkariya şanogera bikin? Çi plansaziyê we hene di dema pêş de? Bi kurtasiyê ma bibêje di deqsê de dikaribe meselen bêjin wek komîn hêviya we tê di pêşiya we diçe hene yanî. Erkê li pêşiya we çi henin? Çi xwestekê we henin? Çi kêmasiyê we henin ku hûn derbas bikin? Bi giştî yanî tu çawa dixwazî bibêjî mesela? Yanî gerek şanogerên me erkê xwe jî pêk bêne. Hem ji komînê were xwestin û hem ji wa jî xwestin. Ji ber erkekî herî mezin dikeve ser milê me. Yanî niha gorî tiştê ku em dixwazin, tiştê ku derhêner û aşiqê vê hunerê dixwaze gavina mezin bavêje lê ema hevgirtin. Hevgirtin wê karibê gelek kar û xebatî baş bike. Em festîvala ji bo ku kesayeta ava kin, hunermenda ava kin, lîstikvana ava kin, xwediyê xwedî qediye ava bikin. Em ne li ser tiştê biçûk û kesayetî em bifikirin. Ji ber komîn xwe li ser asta Bakur Rojhilatê Sûrî xwe ava dike. Ser yanî çend kantonê me hene Bakur Rojhilatê Sûrî hene komîn di wî bajarî de di wî welatî de xwe bi rêxistin dike. Ji ber festîvala Arî Mîrkan hebû wa jî xwe bi rêxistin kir û karîbûn gavnê baş bavêjin ew jî bi destek û rêxistinbûna komînê. Ya Mîtan, Festîvala Mîtan jî bi sala jî heta karîbû xwe bi rêxistin bikî, ew jî bi desteka komîn. Em dixwazin hêza xwe bikine ye, em gavê mezin jî bi avakirina akademiyê. Li vir de werşatê ku heyî em ava bikin, ya di dua îdî em piçikê di aliyê ilmî de jî gava xwe bavêjin. Yanî em bibine sazîkî bi hemû beşê xwe xwe avayî. Em ji nû ve ji nû ve komînê bi dest bire bigirin. Em ne wek du hevserok in yan keseka yan du kesa em gul bin. Çend mamoste ne û mamoste rûniştî bin an kar nekin xebatê xwe. Na ji ber erkê çika kesê heye ku dixwaze şano fêr bibe gerek wek komîn erkê xwe jî bibîne. Ji ber wê jî di hemû bajara de, di hemû gunda de, di hemû kantona de xwe bi rêxistin bike û sîstemekî paqij û hevgirtî û rîsala şano bigihêne cîhanê. Bi rengê xwe yî ê ku tê xwestin. Tê xwestin. Ez spasiya te dikim heval Xelîl. Me hewl da me piçekî dem jî dirêj kir di vê xeleka hanê de ji ber xeleka me xelekek taybet e em behsa sazîkê dikin ku berpirsyara yekem e di warê şano de û tevgera şano de û ku erkê şano ser milê wê dide û barê wê jî giran rastî. Û ev em jî ji aliyê xwe de em em yanî banga kesên şanoger jî dikin ku rastî li komîna xwe xwedî derkevin ku em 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 tev de xwe bibînin berpirsyar li ber komînê em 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 destekek bin ku komîn pêş bikeve û em ne cê tenê rexna bikin. Spasiya te dikim. Serkeftin ji bo komîna şano, serkeftin ji bo çi kesên di hunera şano didin meşandin. Şopdar û hezkiriyên şano. Xeleka dawî ji bernama Diodrama li komîna şano bi dawî dibe ev e. Ku dema ku em behsa şano dikin em ê dawiya dawî werin ser komîna şano. Hêviya me ew e ku sêzonek xweş hatib meşandin Diodrama. Em hewl didin ku sêzoneke duyem jî ji we pêşkêş bikin heta sêzona duyem bi mijarên nû hûn bimînin kêf û xweşî. Benda min bin ser ekrana Rojava. Ji xwe ez dîsa dubare dikim spasiyeke taybet ji Komîna Şano re jî ku ew jî destekek bû ku ev bername bê meşandin. Spas ji bo temaşekirina we, guhdarkirina we, şopandina we û alîkariya we. Bi wî kêf û xweşî de silav.